فرجة الحمادي من حزب الاتحاد الديمقراطي لناحية تربسبية. اليوم نحن عاملين حملة تشجير وهدفها زيادة المساحة الخضراء، وعنوان هذه الحملة جمالك من جمال مدينتك. Qehreman Mamed hevseroka Meclisa Ciwanên PYD giştî. Bi rastî heval hero em li viderê ne li navçeyê Tirbespiyê ji ber hemleyê me hemleyê çandinê dara berdewam e. Zaten ev hemla dikeve bin sîwanê hemlê berxwedan ciyana ew ê pê ciwan pê rabîne. Û beşek yani ev hemla beşek ji wê hemlê giştî ye. Navî vê hemlê jî me yani wek sloganek me lê kir. Bedewbûna me ji bedewbûna bajarê me yani Cemel û ne min Cemel Medînet û ne. Ev hemla zaten me got ciwanên PYD pê re bin û tabî destek Meclisa Am jî ê PYD ew jî bi me re yani alîkar in. Ev hemlê me yani wek program e. Me qamiş û dest pê kir û em ê navçe navçe biçin hetanî Dêrîkê. Li gor derfetê heyî yanê. Zaten demê em tên navçeyê belediyê wê navçe bi me re dibe alîkar tabî. Na em bêjin mesela îro wek mînak îro li navçeyê Tirbespiyê em bêjin duhu duhu pêr me tensîxê xwe bi wan re kir. Wan jî pir destek da me em bêjin di milî yanê emmala de di milî yedil amîlê de di milî heta dara de ew dar ji me re eminandin û me jî hiro me dest pê kir. Bi rastî armanca vê hemlê me zaten yani çawa biryarek stratejîk bû ji bo em wek ciwanê PYD em herêma Cizîrê yani em hişiniyê wê zêde bikin. Em bêjin wek çawa em bêjin di Rojava de Efrîn mînak e. Di milî hişinî de di milî dara de em jî dixwazin wek ciwanê PYD wek biryar Em bikin vê hemlê em bikin herêma Cizîrê bila hinek hişinî wî zêde bibe. Yani biryarek ekolojîk e, biryarek stratejîk e ji bo me. Tabi demê bajarê me zengîn dibe di milî hişinî de bi rastî bandorê wê îcebî heye li ser him li ser gel him jî li ser yani xwezayî. Ji ber wê jî hemlê me berdewam e. Niha jî zaten heval hazirtiyê hevalên me hene ciwanên me li bajarê Hesekê li wir jî hazirtiyê wê jî dikin ji bo dest li wir jî bikin. Û heta herû yani duhu pêr me qamiş û çêkir herû jî em ê Tirbespiyê û heftê dê jî em ê herin Çelaxa. Zaten ev hemla hinekî dereng ma ji ber sedemê wê xwe zanin niha vîrusa korona hinekî dereng xist yani wekî din mekê mehê sî mehê çarê mekê dest pê bikir ama hinekî em dereng ketin ji bo rewşê korona ji ber wê niha me hemlê xwe dest pê kirî.